Dem baş xwendekarên hêja, hûn çawa ne? Li vedê em ê waneyeke nû dest pê kin, waneya Serhildana Agirî. Serhildana Agirî. Ji xwe Serhildana Agirî ew jî wek wa serhildanên din li dijî stemkariya dewleta Tirk hatibû avakirin. Niha li vê dê em werin destpêka vê serhildanê. Serhildana Agirî di sala 1927 an de hatiye damezrandin. Li vê dê Serhildana Agirî di sala 1927 an de hatiye avakirin. Niha li vê dê dema Brahîmê Heskê li vê dê kesek hebû jê re digotin Brahîmê Heskê. Evna li çiyayê Agirî dest bi serhildana xwe dike ji xwe li dijî dewleta Tirk. Di vê dê di heman pêvajoyê de rêxistina a Cemiyeta Tealî a Kurd û Cemiyeta Îctîmaî û Teşkîlat Kurd û Cemiyeta Îstiqlal Kurdistan li vê dê li Libnanê rêxistina xwe ava dike. Yanî di heman demê de çawa me got Brahîmê Heskê ê ku li Çiyayê Agiriyê dest bi serhildana xwe dike li dijî Tirkan, di heman demê de jî rêxistinên Kurd li Libnanê em karin bêjin rêxistina xwe ava dike û li vê dê di bingehê di bingehê armanca xwe de damezrandina Damezrandina em karin bêjin partiya netewî ya bi navê Xweyîbûnê didê avakirin. Li vê dê dema ev Cemiyeta Xweyîbûnê lê Rojavayê Kurdistanê navenda xwe ava dike, li vê dê em karin bêjin nameya ji Brahîmê Heskê re dişiyêne ji bo ku tevlî vê serhildanê bibe. Li vê dê Brahîmê Heskê û hevalên wî jî tevlî vê serhildanê dibin û xwesteka vê rêxistina xweyîbûnê dipejirînê. Niha li vê dê me got ev rêxistina xweyîbûnê di bingehê xwe de kesayetekî weke Îhsan Nûrî Başa dike serfermendar û parêzgehê vê rêxistinê. Yanî rêxistina xweyîbûnê kesekî bi navê Îhsan Nûrî Başa wek parêzger û serfermendar li vê rêxistinê didê destnîşankirin. Niha li vê dê ev rêxistina xweyîbûnê ji bo ku rêxistina xwe ava bike û birêve bibe çi dike? Dibêje nameyên hişyariyê dişiyênê li vê dê weke em bêjin Bernameyan çêdike, di vê bernameya xwe de diyar dike ku divê li Kurdistan dewleteke navnetewî were avakirin. Yanî xwestekên vê rêxistinê armanca wan a yekemîn avakirina Kurdistaneke navnetewî were avakirin û stratejiya leşkerî jî were çêkirin. Yanî divê stratejiyeke leşkerî jî di bingehê xwe de were avakirin. Û armanca wan a dî jî komkirina wan rêxistinên biçûk yên ku ji serhildana Şêx Seîd reviya bûn û xwe li çiyayan diparastin. Li vê dê armanca wînakê jî van komikên biçûk bi rêxistin bike û wan li gel hev kom bike û li vê dê di perwerdeyeke ramyarî û leşkerî re bên perwerdekirin. Temam, li vê dê me got destpêka vê serhildanê di sala 1927 de hatiye avakirin. Me got bi kesayetekî weka Brahîmê Heskê û alîkariya rêxistina Xoyebûnê ev serhildan hatiye avakirin. Me got kesayetekî bi navê Îhsan Nûrî Başa jî dike wek serfermendar parêzgeh li ser vê serhildanê. Niha li vê dê jî me got xwestekên Îhsan Nûrî Başa ê vê rêxistina xweyîbûnê jî hatin diyarkirin ku divê Kurdistaneke navnetewî were avakirin, divê stratejiyeke leşkerî jî were çêkirin û divê ku ew ko kesên yanî ew ew komikên piçûk yên ku ji serhildana Şêx Seîd mabûn jî û xwe di çiyayan de diparastin, armanca wînakê wana li hev kom bike û di perwerdeyeke ramyarî û leşkerî re derbas bibin. Niha li vê dê em werin amadekirin û destpêkirina serhildanê. Amadekirin û destpêkirina vê serhildanê. Ji xwe li vê dê destpêkê me got ev rêxistina xweyîbûnê ji xwe bingehê vê serhildanê di rêxistina xweyîbûnê de bû. Niha li vê dê rêxistina xweyîbûnê dibê li milê rojhilat bi kî re? Bi Yûsif Abdullah re. yên serokê êlên Celaliyan re pêştgiriyê dida vê serhildanê. Yanî li vê dê rêxistina xweyîbûnê li milê rojhilat bi bi Yûsif Abdullah re yên êlên Celaliyan re rêxistinekê çêdike û piştgiriyê dide vê serhildanê. Niha li vê dê dema ku li vê dê ji xwe me got Îhsan Nûrî Başa. Îhsan Nûrî Başa kî bû? Ew parêzger û fermandarê vê serhildanê bû. Dema digihê Agirî. Li vê dê Îhsan Nûrî Başa dema digihê Agirî çi dike? Li vê dê dora Agirî bi serhildêran asê dike û digire. Derdora Agirî bi serhildêran digire. Ala Kurdistanê jî hildigire. Ala Kurdistanê jî hildigire û çûn û hatina derbasbûna û derketina ji Agiriyê jî divê dê em karin bêjin pasporan çêdike. Yanî derketin û û derketin û derketina Agiriyê jî bi aliyê paspora çêdibe û ji xwe me got riyan jî bi rêbendan weke dibêje çêdike. Van riyên Agirî jî bi rêbendan jî çêdike. Niha di vê de yanî sedemên hebûn ku hişt ku ev serhildan bi awayekî serkeftî dest pê bike. Çi bûn? Me got ji ber ku di wê demê de êlên Celalî yên bi pêşengitiya Yûsif Abdullah re di wê demê de bi hêz bûn û li milekî dî jî Îranî û Tirk li vê dê lawaz bûbûn. Yanî êlên Celalî bi hêz bûbûn û Tirk û Îranî jî di wê demê de lawaz bûbûn. Tiştekî dî jî hebû dibêjê li milê Rojhilat, me ne destpêkê me got, me got li milê Rojhilat Yûsif Abdullah alîkarî da vê serhildanê. Bi vî awayî ev serhildan hat destpêkirin û hat amadekirin. Li vê dê wek me gotî amadekirin û destpêkirina vê serhildanê me got bi me got ev ne rêxistina xweyîbûnê bi Yûsif Abdullah re rêxistinê çêdike û piştgiriya em karin bêjin Yûsif Abdullah piştgiriyê dide vê serhildanê. Ji xwe li vê dê me got me got dema Îhsan Nûrî Başa pêşengê vê serhildanê dema digihê Agirî me got Agirî dorpêç dike, bi serhildêran asê dike, ala Kurdistanê jî hildigire û rê û rêbendan jî ava dike û ji xwe li vê dê jî ji bo derketina Kurdistanê li vê dê ji bo çûn û hatina Kurdistanê pasporan jî çêdike. Bi vî awayî ev serhildan dest pê dike. Niha li vê dê em herin ramyariya dewleta Tirk. Ramyariya dewleta Tirk. Li vê dê çi dewleta Tirk çi şêwaz bi kar aniya ji bo ku vê serhildanê têk bibe. Yanî ji xwe em hemû zanin bê dewleta Tirk her şêwazên nebaş, her şêwazên hovana û bi xiyanetê û bi her tiştên nebaş dixwest ku va serhildar serhildanan têk bibe. Niha li vê dê em meyzênin bê Dewleta Tirk li vê dê çira miyarî bi kar aniya. Niha li vê dê bê Parlamentoya Tirkiyeyê. Parlamentoya Tirkiyeyê komasyoneke lihevhatinê çêdike. Yanî Parlamentoya Tirkiyeyê komasyoneke çêdike di wê di wê komasyonê de biryara lihevhatinê yanî dixwaze ku bi Îhsan Nûrî Başa re lihevhatinekê çêbike. Li vê dê dibêje Gelê Kurd vê daxwazê dipejirênin û qebûl dikin û her du alî jî li gel hev disekinin yanî li gel hev disekinin lê daxwazên dewleta Tirk di vê de di vê di vî wextî de têne diyarkirin. Daxwazên wan çi bûn? Daxwazên wan dixwestin ku ji bo serhildêran Daxwaza lêborînê ji wan dikirin, yanî digotin ev kesên ku dest vê serhildanê kirine divê lêborîna xwe bidin û digotin jî ji bo Îhsan Nûrî Başa jî wê di di cihên karên dewletê de wê cihekî bilind jê re were pêşniyarkirin. Yanî li vê dê gotin daxwaza dewleta Tirk divê komîsyonê de çi bû? Gotin ku divê ev kesên ku dest vê serhildanê kirina lêborîna xwe bidin û dev ji vê serhildanê berdin û ji bo Îhsan Nûrî Başa jî wê em karin bêjin cihekî bilind di dewleta Tirk de. Jêr wê ê pêşniyarkirin. Niha li vê dê gelê Kurd ji xwe ev daxwazan dewleta Tirk nepejirandin. Yanî ev daxwaz li cem Kurdan nehat pejirandin. Li vê dê jî bi vî awayî serhildan dest pê dike. Bi vî awayî jî serhildan dest pê dike û gelê Kurd diyar dikin ku armanca wan ya yekemîn parastina mafên gelê Agirî û damezrandina dewleta Kurdî. Niha di vê dê dibe rayedarên Tirk yan piştî ku gelê Agirî van daxwaza napejirênê û dest bi serhildana xwe dike, di vê dê dibe li hemberî wa jî Tirk çi dikin? Rayedarên Tirkan bi Îranê re hevdîtinekê çêdikin. Tirk û Îranî bi hevdû re hevdîtinekê çêdikin ji bo ku sînorên rojhilat li ber va serhildêran were girtin. Yanî li vê dê armanca Tirkan bê hevdîtina wa bi Îraniyan re girtina sînorên rojhilat li aliyê serhildêran. Li vê dê çi dikirin? Herêma Qotorê dan Îraniyan û ji xwe Agiriya Biçûk jî tevlî xwe kirin. Herêma Qotorê dan Îraniyan û Agiriya Biçûk jî tevlî xwe kirin. Li vê dê dema milê rojhilat li ber va serhildêran hat girtin, li vê dê diriya Di riya Êrîvanê re diçûn û dihatin. Di riya Êrîvanê re ev serhildêr diçûn û dihatin. Lê li vê dê em karin bêjin artêşa Tirk çi kir? Artêşa Tirk hevdîtinek bi dewletên Sovyet re çêkir ji bo ku riya Êrîvanê jî li ber va serhildêran were girtin. Li vê dê jî dema riya Êrîvanê jî hat girtin, li vê dê çiyayê Agirî hat dorpêçkirin û ji hemû aliyan ve jî hat balafirên Tirkan operasyona xwe li ser vê herêmê da destpêkirin. Wek me li vê dê gotî, ramyariya dewleta Tirk çi ramyariya vê dewletê bû? Me got dewleta Tirk dixwest ku hevdîtinekê bi Îhsan Nûrî Başa re çêbike û wînakê bênê aliyê xwe û daxwaza wanakê ku ev kesên ku dest bi serhildanên kirina lêborîna xwe bidin û wê cihekî bilind jî di dewleta Tirk de ji Îhsan Nûrî Başa re wê ê diyarkirin. Li vê dê gelê Kurd ev daxwaza wan nepejirand. Li vê dê jî bica dewleta Tirk ji bo ku milê rojhilat li ber van serhildêran bigirê çi kir? Bi Îraniyan re hevdîtinek çêkir. Li vê dê dema dema aliyê rojhilat li ber va serhildêran hat girtin. Ew serhildêr bica di aliyê Êrîvanê re diçûn û dihatin. Li vê dê jî dewleta Tirk bi Sovyetan re jî hevdîtinek çêkir ji bo ku riya Erîvanê jî li ber va serhildêran were girtin. Bi vî awayî em karin bêjin Çiyayê Agirî ji hemû aliyan ve hat dorpêçkirin û operasyoneke bê artêş û belafiran jî hat destpêkirin. Niha em werin têkçûn, têkçûna serhildanê û komkujiya geliyê Zîlan. Têkçûna vê serhildanê û komkujiya gelê Zîlan. Niha li vê dê dibê di dawiya payîza 1930 de leşkerên Tirk xwe berdane gelî. Dibê dê payîza sala 1930 de artêşa Tirk xwe Artêşa xwe birin ser geliyê Zîlanê. Li vê dê dibê her kesê ku di pêşiya wan de derdiket, her kesên ku li wê herêmê jiyan dikirin hemû hatin kuştin. Hemû hatin kuştin. Ji xwe ev bûyer jî wek komkujiya gelê Zîlanê di rûperê dîrokê de hatiye binavkirin. Niha li vê dê dibê li gorî rojnameya Cumhuriyetê dibêje ev em karin bêjin wek weşa wek weşaneke fermî a dewleta Tirk bû di wê demê de navê wê nakê rojnameya Cumhuriyetê. Rojnameya Cumhuriyetê li vê dê di wanê xwe diyar dike ku dewleta Tirk bi her êrîşên hovana bi her Çekên giran êrîşî Geliyê Zîlanê kiriya û zêdetirî 15 hezar kes di vê komkujiyê de hatina kuştin. Careke din jî di şazdehê Tîrmeha 1903 de careke din ev Ev rojnameya Cumhuriyetê bûyerên vî awayî weşandiya dibê li ser çiyayê Agirî belafirê me bi ser serhildanê de bombebaran kirin. Çiyayê Agirî di nava agir de heya û nava agir û teqînan de dizare. Dibe çiyayê Agirî li vê dê nava agir û teqînan de jî dizare. Dibe teyareyên Tirk li dijî va serhildêran li dijî vê ra perînê re bûye û gelê Zîlanê gelê Zîlanê jî heya devê xwe bi temamî tişî terim bûye. Yanî komkujiya herî mezin di vê di vê serhildanê de çêbûye. Niha li vê dê kesên ku ji vê komkujiyê weke dibêje reviyan û xwe parastin li vê dê çûn ku dê çûna çiyayê Agirî. Yanî kesên ku ji komkujiya gelê geliyê Zîlanê Weke dibêje jê hatin xilaskirin ji vê dê berê xwe dana çiyayê Agirî û li wê dê jî xwe parastin. Lê li vê dê newekheviya hejmara leşkeran û kêmbûna çek û çebilxaneya û pirsgirêkên xwarinê û sir û sermeya çiyayê Agirî li vê dê hişt ku ev serhildan bandoreke neyênî lê were kirin. Li vê dê bi taybetî jî ew jin û zarok û kesên kal yên ku li wê herême de dijiyan û nikarîbûn şer bikin bi vêvanakê bi giranî yanî em karin bêjin bi awayekî taybet giranî dan vê vê serhildanê. Li vê dê jî dibe ji bo ku ew zarok û ew jin ew kesên kal werin parastin ji komkujiyeke mezin dibe çi kirin biryara derbasbûna wanakê ji Îranê re hat destnîşankirin. Yanî li vê dê ew zarok û jin û kesên kal li vê dê biryara derbasbûna wanakê ji Îranê re hat kirin. Dibe dema ev jin û zarok derbasî Îranê bûn, dibe Îhsan Nûrî Başa û hin fermandarên xwe jî bi wan re derbasî xaka Îranê bûn û li vê dê jî serhildan bi dawî dibe. Niha li vê dê dibe ev serhildana herî mezin û herî demdirêj bû, lê ev serhildan jî di dawiyê de têk diçe û bi dawî dibe. Niha li vê dê dibe li herêma ku şer lê hatiye kirin goreke ji çementoyê hatiye çêkirin. Li wê herêma ku şer lê hatibû kirin goreke ji çementoyê lê hatiye çêkirin. Li ser wê gorê jî nivîsandina Kurdistana xeyalî li vê dê veşartiye. Mixabin bi vî awayî ev serhildan bi dawî dibe û Îhsan Nûrî Başa û fermandarê xwe jî derbasî xaka Îranê dibin. Li vê dê wana me bi dawî dibe, niha em werin pirsên nirxandinê. Pirsa ewil, Serhildana Agirî çawa dest pê dike? Serhildana Agirî çawa dest pê dike? Me got dema Îhsan Nûrî Başa digihêje Agirî, me got çi dike? Me got derdora Agirî dorpêç dike, ala Kurdistanê hildigire, bi wan riya birê bendan asê dike û dorpêç dike û ji xwe li vê dê jî ji bo çûn û hatina Kurdistanê jî pasporan çêdike. Ev vê dê pirsa yekê bû. Pirsa di duwa rola xweyîbûnê di serhildana Agirî de rava bike. Ji xwe li vê dê me got, me got rêxistina xweyîbûnê ewna bingehê avakirina vê serhildanê bû. Niha li vê dê Dibêje dema rêxistina xweyîbûnê ji bo rêveberiya serhildanê bernameyekê çêdike, di vê bernameya xwe de jî diyar dike ku divê li Kurdistanê navnetewe dewleteke navnetewî li ser bingehê nûjen ava bibe, ji xwe li vê dê stratejiya leşkerî jî ava bibe û komikên biçûk jî yê ku ji serhildana Şêx Seîd jî mabûn xwe di çiyayan de diparastin, ewna tevlî hev kirin û di perwerdeyeke ramyarî û leşkerî re hatin derbaskirin. Pirsa siya, Ji bo ku dewleta Tirk gel bixe pîna çi dike? Me got li vê dê dema pêşinyar li vê dê wextê me dema wextê me got Parlamentoya Tirkiyeyê. Kon komîsyonekê çêdike, di wê komîsyonê de li hevdîtinekê çêdike, daxwaza li hevdîtinê ji Îhsan Nûrî Başa dike û daxwaza wanakê jî ku ev serhildêr lêborîna xwe bidin û ji bo Îhsan Nûrî Başa jî wê cihekî bilind di dewleta Tirk de ê bê şinyarkirin. Pirsa çara, Ji bo ku Tirk serhildanê têk bibin çi plan danîn? Ji bo ku Tirk vê serhildanê têk bibin çi plan danîbûn? Di bêrayedarên Tirk bi dewleta Îranê re rexê milê yanî em karin bêjin milê rojhilat li ber va serhildêran girt û bi dewletên Sovyet re jî aliyê Êrîvanê jî li ber wan girt. Li vê dê jî dema me got ev çiya ji hemû aliyan ve hate dorpêçkirin û operasyoneke bi balafiran û çekên giran ji geliyê Zîlanê dest pê dike. Pirsa pênca, Çima biryara derbasbûna Îranê hat girtin? Dibêje çima biryara derbasbûna Îranê hat girtin? Li vê dê me got dema rewşa jin û zarok û kesên kal û kesên ku nikarîbûn li ber xwe bidin li vê dê ji wê ku ji wê komkujiya mezin werin parastin, biryara derbasbûna wanakê ji xaka Îranê re hat erêkirin. Li vê dê wana me bi dawî dibe, ez bi hêvî me hûn bimênine di kêf û xweşiyê de.